Partiya Demokratik a gelan HDP Kongra çaremin ya asayî li Enqereyê li dar xist. Di vê kongrê de Pervin Buldan û Mithat Sancar bûn hevserokên HDP. Destiyê serê sibê ji 30,000 zêdetir kes li Herêma Kurdan û bajarên Tirkiye hatin Enqerê û li qada kongreyê kom bûn. Li kongreyê piştî dengdanê Mithat Sancar dêr sezayî temellîva hate hilbijardin. Pervin Buldan jî duyemîn car bû hevseroka HDP. Çağrımız tek tek bütün Banga me ji bo hemû mirovên baş in. Kesên ku xudanê wîjdanin dê dengê me bibihîzin. Banga me ji bo yên ku li kûlanan dane, yên ku li dûnanê xwe dibazin, yên ku di bin piyan de têne çewsandin û rastî neheqiyan tên û ji bo hemû hemwalatiyan e. Heta aştîneyê aramî jî nayê. افتê kuşîn gelek bi zehmetiyan tê dayîn. Keda hevalên zindanan di vê derê de giring e. Ji bo vê jî Salaheddîn Demirtaş re, Selçuk Mizrakirê re, ji Gulten Keşanek re û ji hemû hevalên zindanê re silav dişînim. Di vê kongrê de gelek mêvanên biyanî hebûn. Ji rojhilata navîn, Amerîkaya Latînî, Awropa û gelek deverên din. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî bi peyameka xwe kongreya HDP pîroz kir. Dîsa li Herêma Kurdistanê jî gelek kes beşdarî vê kongreyê bûn. İsyan seslerinin yankılandığı anlarda ille de sevdik sizi ve çok çok özledik hepinizi. Yüreğimiz, ruhumuz sizlerle. Sözümüz, kalemimiz, dualarımız sizinle. عند هنگی چه ما بکو یه سویت قانونی ور بگیرن اجا استمنایت کن دوباره کرد سر عاصی هر چهار پارچه کردستانه یک دو بگیرن یک کلویز بن یک موقع بن ده انواع کرد بگیرن ما فعلی Divan demên dawî da li ser 38 şaradarên HDP qaîm hatibû pîşandin. Jivanya kesan jî şaradarê bajarê Mêrdînê Ahmet Türk bû. Ahmet Türk li kongrê ji bo dengê Amerîkayê nêrînê xwe wiha diyar kir. Em gerekî kêfxweşin hakkı zor destî li ser gelê Kurtê meşandin lê îrojî em dibînin kongre bi coşek mesin derbas dibe. Gelê Kurd ji bo pêşa roja xwe rastî jî ji bo azadiya xwe biryara xwe dayî. Li pêşiya HDP mijarên gelek girîn disekinin. Piştî kongrê dê HDP gorankariyeka çawa bike. Hemû çav ana li ser van gorankariyan e. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.